Belê temaşevanên hêja bêguman hewlên ji bo geşkirina vê kampanyayê her wê berdewam bin heta dehê meha duduyan dehê sibatê jî derfet heye zarok biçin navê xwe binivîsînin dersa Kurdî hilbijêrin. Bêguman gelek aliyên din yên parastina zimanekî hene, gelek stûnên cuda hene. Yek ji wan stûnan jî edebiyat e. Ji bo edebiyatê jî weşanxane xwediyê roleke gelekî girîng in. Gelek weşanxaneyên Kurdan hene, roj bi roj ew hejmar zêdetir jî dibe. Herî dawî Pal Weşan weşanxaneyeke nû ye ku avabûna wê roja çardê vê mehê bi koktêlekê hate ragihandin. Dibe ku karûbarên wan pêşwext jî dest pê kiribin lê koktêla wan çardê vê mehê bû. Berpirsên wê dibêjin ew weşanxaneya nifşê nû ne. Wê karê wan jî li gorî pêwîstiyên vê serdemê be. Berpirsê Pal Weşanê Înan Eroglu wê di vê bultenê de li gel me be. Amade ye Kek Înan dem baş tu bi xêr hatî Rûdawê. Merheba Hêvîdar xanim, dema we xweş be. Min berê xwe da hinek daxuyaniyên te li ser weşanxaneyê, te gotiye em weşanxaneyeke ji bo nifşê nû ne. Yanî mebesta te ji gencîtî û pêwîstiyên vê serdemê çi ye gelo? Belê, gelekî spas ji bo vê derfeta ku we daye me. Mebesta me ji nifşê nû ev weşanxane ne ew e ku tenê em bêjin nivîskarê me wê tenê nifşê nû be ya jê me tenê ji bo nifşê nû bikin. Zêdetir ew tişt e ku em bêjin kesê ku di vê weşanxaneyê de em bêjin 90% sernotî re ciwan in, em bêjin nivîskarên me bin, kesê ku tê de dixebitin û bi giştî jî xaleke me serekî heye ku em bêtir derfetê didin nivîskarên ciwan û ew bi xwe jî kitêbê me du kitêbê ku hatine weşandin yek Hesen Yildiz yek Bîlal Nergîzlî kesên ciwan in, nivîskarên ciwan in. Çima ez vê dibêjim? Çunkî îro weşangerî ekseriyet di destê kesên salmezin de ne. Mala wan ava hêvîdar im her berdewam bin. Lê ez bi xwe di wê fikrê de me heke nifşekî nû dernekeve û hin derfetan ji xwe re ava neke, wek çawa ku piştî em bêjin serdema Hawarê li Tirkiyeyê be ya jî piştî kovara Tîrêjê li Tirkiyê her tim bêdengiyek çêdibû. 20 sal, 30 sal em bêjin te dinerî nifşek ji holê radibû. Ez bi xwe wê rîskê dibînim îro û heke em tiştina nekin nifşên û ciwanên me em tiştekî nekin, ez wê baweriyê de me bi salan wê dîsa bêdengiyek çêbibe û tiştek neyê afirandin. Loma me got em nifşê nû ne û bi rastî jî wisa ye weşanxana herî ciwan em in. Belê, yanî ferqa we ferqa we ji weşanxaneyên din tenê ev e yan hinek taybetmendiyên din jî hene? Taybetmendiyên din jî hene. Îro em ê bi sê formatan em bêjin weşana xwe bikin. Him bi awayê metbû, him bi awayê kitêba dengî ku îro ro em bi xwe jî ji civateke wisa bêtir hez ji guhdarkirinê dikin û êdî dinya jî hinekî ber wê ve diçe. Em dixwazin kitêbê xwe him bi deng bikin û him jî wek e-kitêb. Çima ez vê dibêjim? Îro li Tirkiyê, li Bakurê Kurdistanê çapkirina kitêban, kaxez bi rastî jî pir biha ye. Loma em kitêbê xwe em bêjin kêm çap dikin. Em bêjin carna wê 200 heb be, carna 300 heb be. Tabî li gor firotanê ya jî li gor belavbûnê. Em dixwazin qet nebe ji aliyê dîjîtal ve hinekî pişta xwe xurt bikin. Li çar aliyê dinyayê qet nebe Kurd ya jî xwendevan bixwazin kitêbê me rehetî xwe bigihînin, bixwînin, guhdar bikin. Yek jê jî ew û wekî din jî em bi xwe gelek edîtorê me yê ciwan hene. Loma kitêbê ku ji me re tên di edîtoriyeke zehmet re derbas dibe. Em bêjin gelek cara ew dan û stendin di navbera edîtoran de û kesê nivîskar derbas dibe heta ku ew merhale temam dibe û em kitêbê êdî dişînin çapxanê û em belav dikin. Yanî wê çap jî hebe kek înan tenê ne dîjîtal yan jî bi deng be ne wisa? Xwe sê heb li cem me hene, ev sê kitêbê me çap bûne. Belê. Û berdewamî ew ê kitêbê me çê bibin. Lê heta derfet hebe em dixwazin kêm çap bikin. Çima ez vê dibêjim? Çunkî îro em sed kitêbên pir baş jî çap bikin ne mimkun em xwe bigihînin hemû xwendevanên kurdî. Çunkî xwendevan kêm in. Yanî îro çawa ku Hûn kampanyayekê ji bo zimanê kurdî dikin ev bi rastî pir muhîm e û ji bo me jî gelekî muhîm e. Îro heke ev kampanya bi ser bikeve muhtemelen wê gelek kes ji navan xwendevanên kurdî bin. Gelek belkî nivîskar derênê. Lê îro rêjeya kurdî, kesê ku kurdî dixwînin diyar e gelekî kêm in. Loma em dixwazin bila kêm be lê bila baş be. Yanî salane belkî herî zêde em deh dozdeh kitêba niha qet nebe destpêkê em wisa çap bikin û bila em dixwazin her ku kitêbeke me çêbû Xwendevan çaverê bin ka gelo vê vê mehê çi kitêb ji weşanxana Palê derê, loma em naxwazin bibin weşanxaneyeke wisa ji rêzê. Belê. Pirtûkên ku hûn ê weke pirtûkên dengî belav bikin, we got piştî edîtoriyeke hûr wê bêne kirin. Yanî wisa xuya ye ku çawa hatiye nivîsandin hûn ê nexwînin, ne wisa hûn ê hûn ê li ser rawestin, hûn ê edît bikin ji ber ku bi rastî Pirsgirêkeke edîtoriyê ya pirtûkên wergerandî heye. Yanî gelek kes ji ber wergera xerab pirtûkên kurdî naxwînin. Ez bi xwe gelek caran digihîjim heta çend rûpelan pê de diçim piştre dibînim nayê xwendin, ez datînime kêlekekê. Hûn ê wê pirsgirêkê çawa çareser bikin? Belê. Ji bo ku em vê pirsgirêkê çareser bikin rêbernameyeke me yê zimanî heye ku bi xwe gelek bi şêwirmendiya Ergîn Öpengîn ku zimannasekî Eyan e û naskiriye jî. Niha rê bernameyeke me yê zimanî heye, em bi xwe kesê ku nivîskar ya jî wergêr ji me re dişînin, em pêşî em dibêjin metna xwe li gor me serrast bike ku em karibin edîtoriyeke baş lê bikin. Yanî îro ro gava ku me best em dibêjin edîtorî ya jî edîtkirin tenê ji aliyê rêzimanê ve tê bîra me lê edîtorî ne tenê ew tişt e, em bêjin meriv karibe aliyê wê yê naverokî jî çawa dikare wê xurt bike. Ê ji bo ku em karibin bêtir aliyê wê yê naverokî xurt bikin em dixwazin qet nebe metnê ku ji me re bên 90% li gor rêbernameya me awayekî rastkirî bin ku em karibin wê metnê hîn hîn baştir bikin. Belê. Ê ji ber ku ev mesela gava ku çê nebe Wek çawa ku we got, xwendina wê zehmettir dibe, gelek xeletî çêdibin filan bêvan. Em jî dibêjin temam, madem hûn metnekê dişînin, qîmetê pê bidin, kitêba xwe serrast bikin. Çawa ku tu bi tirkî bişînî ya ji bi îngilîzî ji weşanxaneyekê re bişînî, tu wê îhtîmam pê didî û giringî pê didî ku tu serrast bikî û ji bo ku bê qebûlkirin, nexwe em ji bo kurdî jî vêya bikin, ji me re bişînin. Em êdî serê xwe bi naverokê re bêşînin, em bi ziman re nêşînin. Em divê vê merhaleyê derbas bikin. Mesela ziman em derbas bikin, rêzimanê derbas bikin, rastnivîsê derbas bikin. Êdî em çawa dikarin metnên xurt, romanên xurt, edebiyateke xurt biafirînin. Em dû vê tiştê bikevin. Belê, bi rastî te jî behs kir pirtûkên dengî êdî trend e di dema me de. Ji ber te got weşanxane gelek zehmetiyê dikişînin di çapkirina pirtûkan de ji ber qaxez gelekî giran in. Xwendekar jî di kirîna pirtûkan de zehmetiyê dikişîne ji ber nirxê pirtûkan jî zêde bûye. Lê guhdarkirin gelekî arzantir e. Yanî înterneta te hebe li malê tu dikarî guhê xwe bidî pirtûkekê. Li vir xweşiya deng girîng e kek Înan. Li gelek welatan bankayên dengan hene min dîtine. Meselen gazî te dikin, dengê te tomar dikin, piştre li gorî pêwîstiyê dibêjin were filan kar heye ji me re dengê xwe bavêje ser. Hûn ê jî tiştekî wiha bikin yan hema kî karibe bixwîne wê pirtûkê ji we re bixwîne û bi deng hûn ê têxin em bibêjin Nexêr, edîtorê me yê dengî bi xwe jî heye, Erol Şaybak e ku ew bi xwe gelek di karê dûblajê de û bidengkirinê de xebitiye. Ev sê kitêbê ku hatine bidengkirin jî di studyoyeke profesyonel de hatin bidengkirin. Helbet niha her sê kitêba me bideng kir lê li gor derfetê xwe êdî belkî em hemû kitêban nikaribin bideng bikin. Çunkî bi rastî jî bidengkirin niha gelekî zehmet e û ji bo ku em karibin studyoyan bikin mesrefekî zêde jî lê diçe. Tabî kesê ku bi deng dikin bi awayekî em bêjin kesê ku derhêneriya dengî dikin, kesê ku kontrol dikin ew jî di çend merhaleya re derbas bûne. Ê me jî wisa ye. Û mesela dengî ez dixwazim vê jî bi cî bikim bi rastî heke di kurdî de çêbibe wê gelek tesîr lê bike ku civateke nexwendewar jî tevlî vê civatê bibin û bi edebiyatê re bi nivîsê re hevnas bibin. Çawa? Mesela îro em karibin Kesên naskirî, em bêjin hunermendê me, mesela em bêjin Ciwan Hec, em bêjin Şivan Perwer, ku meriv karibe van kesan, hunermendê me yê hêja bi rastî qane bike ku ku dengê wan jî gelekî xweş e, deng bidin hin kitêban, ne tenê ji bo me, yanî bi giştî jî ji bo kitêbên kurdî, ew ê em karibin wê xeleka teng a weşangeriya kurdî, nivîsevaniya kurdî meriv kare pir berfireh bike. Çawa? Em bêjin kîtleyeke ku pir fireh li dû wan heye ku qet bi kurdî nexwendine, nizanin. Ew dikarin bi xwe re belkî bi sedan, belkî bi hezaran kesan, êdî li gor tabî kitêbê jî, bi xwe re bînin nav qada nivîsevaniya kurdî. Me bi xwe jî dibêjin me hewl da ku ew kes jî bideng bikin lê çênebû. Loma niha tenê ji derdora me kesê ku em ji wan amin in, dengê wan baş in, me bi wan da guhdarkirin lê em bi rastî jî dixwazin kesên wisa naskirî hem wê xêreke mezin li kurdî bikin û hem xêrekê bikin ku edebiyata me, nivîsevaniya me bêtir bigihêje kesan. Gelekî spasiya te dikim kek Înan Eroglu, berpirsê Pal Weşanê ji Amedê mêvanê me bû. Zor spas. Gelekî spas dikim, bimînin di xweşiyê de.